Ji navenda Radyo Wan FM li bajarê Qamişlo bultena 12 nîvro ji we re pêşkêş dikim destpêkê ser nûçe. Rêdûr Xelîl rejîma Sûrî di hundirê Hesekê de derbeyeke mezin xwariye. Amerîka li sînorê Cerablûsê sîstema rokêtan tevî 50 leşkerên Amerîkî bi cî kirine. UNICEF dibêje li seranserî cîhanê nêzîkî 50 milyon zarok bi neçarî ji malên xwe derbeder bûne. François Hollande li Elysée pêşwazî li Mesûd Barzanî dike. Û çar Êzidiyên din ji destê DAIŞ'ê hatine rizgarkirin. Dem baş berdevkê bi navê Yekîneyên Parastina Gel Rêdûr Xelîl di kongreyeke rojnamevanî de bi rêya sepana WhatsAppê doh sêşemê ragihand ku Rejîma Sûrî di hundirê Hesekê de derbeyeke mezin xwariye. Xelîl tekez kir ku hêzên rejîmê niha devera kontrola wan tenê çargoşeya ewlekariyê ye û ew tenê 500 metro tê. Berdevkê bi navê YPG'ê domand û got, Hebûna rejîma niha ti bandoreke wê neyênî li ser jiyana welatiyan di bajarê Hesekê de tune ye, lê ew ta vê demê hemî xalên rêkeftina rawestandina şer pêk nayîne û niha zor lê dibe ta pêk bîne. Rêdûr Xelîl di dawiya bersiva xwe de got, Rejîm ta niha ji pêkanîna xalên rêkeftinê direve û pêkanîna xalên rêkeftinê bi giştî bo rejîmê tiştekî nebaş e û eger hemî hêzên xwe yên leşgerî ji bajêr nekişand dê bersiva wî bê dan û wê pirsgirêk çêbibin û bandora wan pirsgirêkan li ser rejîmê dê neyênî be. Hat ragihandin ku Amerîkayê sîstemeke rokêtan û hejmarek leşkerên xwe li sînorê Cerablûsê bi cî kirine. Artêşa Tirkiyê ragihand ku di duwazdemîn roja destpêkirina Mirtala Feratê de wan bi alîkariya hin grûpên opozisyona Sûriyê Navçeyeke berfireh bi rûbera 98 kîlometreyan ji dest DAIŞ'ê û Yekîneyên Parastina Gel YPG'ê derxistine. Ew rûbera berfireh jî navçeya di navbera Ezaz û Cerablûsê de ye, bi vê yekê ti hebûna DAIŞ'ê li ser sînorê di navbera Sûriyê û Tirkiyê de nemaye. Li gor Ajansa Sputnikê jî li ser sînorê Cerablûsê sîstema rokêtan a HIMARS tevî 50 leşgerên Amerîkî hatin bicîkirin. Her wiha tê gotin ku ev rokêt ku heta 98 kîlometreyan bandora wan heye, heta dawiya operasyonê dê li ser sînor bimînin. Artêşa Tirkiyê jî diyar kiriye ku dê armanca wê ya bê li Sûriyê derxistina bajarê Babê ser bi Helebê ve ji dest DAIŞ'ê be. Rêxistina Neteweyên Yekbûyî ya bi navê UNICEF dibêje ji ber rewşa şer û tundûtûjiyê li seranserî cîhanê nêzîkî 50 milyon zarok bi neçarî ji malên xwe derbeder bûne. Rêveberê Cîbicîkariyê UNICEFê Anthony Leek bi daxuyaniyekê ragihand û got, Wêneyên zarokan laşê biçûk yê alanê kurdî yê ku li perava deryayê xeniqî, rûyê Amran Deqnîşê bi xwîn di ambulansê de matmayî rûniştî ji bîra cîhanê naçin. Leek got, Her wêneyeke zarokekî nîşan dide ku bi milyonan zarok di metirsiyê de ne, ev yek jî karekî cidî ji me dixwaze. Li gor raportên UNICEFê 28 milyon zarok ji ber rewşa şer û tundûtûjiyê bi neçarî ji malên xwe derbeder bûne, her wiha pêdiviya wan jî bi alîkariyên mirovî yên sereke hene. Her wiha li gor UNICEFê heta dawiya sala 2015 31 milyon zarok bûn penaber, 17 milyon zarokên din jî di welatên xwe de derbeder bûne. Li gor ku li ser malpera fermî ya Elysée hatiye belavkirin dê François Hollande roja pêncşemê heştê Êlûnê pêşwazî li Mesûd Barzanî bike. Malpera Rûdawê jî belav kiriye ku ev serdana Barzanî bo Fransayê di çarçoveya geştekê de bo çend welatên Ewropayê de tê. Lê heta niha ti daxuyaniyeke fermî derbarê welatên ku dê Berzanî serdana wan bike ji aliyê Serokatiya Herêma Kurdistanê ve nehatiye belavkirin. Berzanî roja 23 Tebaxa borî serdana Tirkiyê kiribû û bi serokê wî welatî Recep Tayyip Erdogan û Serokwezîr Binali Yildirim re civiyabû. Her wiha Serokatiya Herêma Kurdistanê tekez kiribû ku vexwendineke fermî ji aliyê Komara Îslamî ya Îranê bo Berzanî hatiye şandin, lê heta niha dema wê serdanê nehatiye diyarkirin. Ev ne yekemîn car e ku Berzanî serdana Parîsê dike, her wiha Holand jî carekê serdana Hewlêrê kiribû. Ofîsa Rizgarkirina Kurdên Êzidî yên ji aliyê DAIŞ'ê ve hatine revandin, ragihand çar Êzidiyên din ji destê DAIŞ'ê hatine rizgarkirin. Berpirsê Ofîsa Rizgarkirina Êzidiyên ji aliyê DAIŞ'ê ve hatine revandin, Husên Qadî ji Basnewsê re got, Me karî Êzidiyên din ji destê terorîstên DAIŞ'ê rizgar bikin. Husên Qadî her wiha got, Ew Êzidî roja pêncê vê mehê hatin rizgarkirin û bi selametî teslîmî xizmên wan yên li Duhokê hatin kirin. Li gorî agahiyên wî rayedarî, ew kesên ku hatine azadkirin jinek û sê zarok in û xelkê gundê Sebahiye yê Şingalê ne. Li gorî amar û agahiyên fermî heta niha bi hezaran Kurdên Êzidî di destê DAIŞ'ê de dîl in. Guhdarên Radyo Wan FM bi vê yekê em giyan dawiya nûçeyên xwe yên siyasî lê bultena me berdewam e. Bi helkefta cejna qurbaniyan li bazara bajarê Serêkaniyê tevgera welatiyan pir kêm e digel buhabûneke mezin de. Nûçegihana Wan FM Şêrîn Ne'man ji Serêkaniyê ev rapor ji me re amade kiriye. Vanê de gelek xelk dadikevin bazarê ji bo pêdiviyan bikirrin. Lê di vê cejnê de liv û tevger li bajêr kêm e. Hemûd cilfiroşekî Serêkaniyê ji me re diyar kir. Wala tevgera cejnê kêm e vê îdê. Îdiya berê ji anha xurtir bû ji ber hebkî îstiqrar bîtir hebû. Anha îstiqrar kêm e ji ber tedoxulatê vanê Tirkî ne. Diayetek nû di orta hidûdê sînor ki derbas bûn derbas nebin. Ev tesîrê gelekî li vî miletî dike. Ev milet nahêle nizane ka çi dixwaze ya çi naxwaze. Dihêle cejn kêm bibe, hereke kêm bibe, tevliva milet kêm bibe. A wilo ez dibînim yekê. Berî ev meşaklê Hesekê tevger ji anha çêtir bû. Yanî ana em nêzîkî îdî bûne jî bes tevger berê ji ana çêtir bû. Û welatiyên Serêkaniyê dibînin nirxên cilan buha ye. Wala sê zarokê min hene. Satim çeka ji wan re bikirim. Xwedê es'ar biha ne. Pir biha ne. Ne hew biha ne pir biha ne. Yanî ta me re dixwazim me serê me re qit'akê da bikirê pir biha ne. Yanî sê zarok in tê herek ji wan qit'akê bikirê teqrîba 30 hezarî serê me re tê kelfandin. Yanî her zarokekî te digê 10 hezara. Tê pantalonekî kenzakî dibî 10 hezar yanî 10 hezar euro ro pir biha yanî. Navê min Ca Emer ez Serêkaniyê me. Es'ar yanî ana tewle vê wextê yanî gelekî buhayî bidaet kêm e, wed'ê xelkê yanî gelek zor e û yanî em dên belkî hebkî wed'a bihesine ji berê çêtir bi hebkî es'ar dakevin. Wela çar zarok kêm in. Wela yanî ah yanî hinek e û hinek na hîn ez dikirim ji wan re. Bi Xwedê tê bike îdî ne wek îdiyê berê. Îdiyê berê çû. Û xwesatan vê wextê jî gelek em ne ew zemanê berê tê em mebsût in û. Lê gelek bazirgan û xwediyên dikanên cilan zehmetiyê dikişînin ji aliyê riyan. Hesen xwediyê dikana cilan ji me re bêtir li ser axivî. Û ji bo çeka jî bidaet kafî nayê sûkê yanî no alem dadikevin sûkê ew bidaet e du ro sê ro çar ro ew bidaet tê mehelekê du das û siya lê diner nefsa min bidaetê cem wan e û rexmê vîya wî bidaet min ça bê jî û cil pir buha ne yanî çek îro ro tu dikare bêjî si'rek yanî nayê weqandin. Zarokekî biçûk îro tu du teqma jê bitebiqîne heşt neh hezar werqe jê lazim e ne zêdetir be. Û zehmeta me em xwediyê mehelata bi temîna bidaetê ji bo mehelê xwe gelek heye. Ewel tişt li Helebê meşxel nemane, Efrîn nemayî, Şamê nemayî û tenişî çê dikin jî yanî bidaeta me mehekê meh û nîvekê di rê dimîne. Heft heşt minteqa derbas dikin û tînin. Gumrik pir çêbûye. Gumrik ji ji her dikeve minteqakê gumrika wê heye. Ser dijê wê wer vê dera yanî wek dibê zehmetbûn pir çêdibe û rê jî gelek çêdibe û heta teklîfa qut'ê bû ji heqê qut'ê pirtir. Yanî heqê wê çi be du bilî wê kirê tê ser wê. Û tenê jî mesela bên Şamê ji me re metar tê. Metar jî teklîfa wê çilo yê kirê wezin bûyî bi wezinê yanî kiriya teyarê bûyî 1000 heta 1200 werqî serê kîlo distînin. Û ser dijê wê di metarê Qamişlo de sibû mîn heta cerdê çêdikin û radikin. Û tînin yanî zehmetbûn heyaliyê çeka de gelek gelek heye. Cejn nêzîk bûye û kirrîna xelkê bêtir ji zarokan re ye, ji bo kêf û xweşiyê têxin dilê wan. Şêrîn Nu'man, Wan FM, Serêkaniyê. Guhdarên Radyo Wan FM agahiyên dawî derbarê nirxên perên cîhanî beramber lîra Sûrî hevkara min Sozdar Ehmed ji we re pêşkêş dike. Dem baş Sozdar. Dem baş Aras. Dolar kirîn îro 530 li hember lêra Sûrî û firotin 533 li hember lêra Sûrî. Euro kirîn 590 li hember lîra Sûrî, firotin 596. Tirkiye îro kirîn 180 li hember lîra Sûrî, firotin 183 li hember lîra Sûrî. Zêr kirîn 19600 li hember lîra Sûrî, firotin 20400. Belê Aras ev bûn nirxê zêr û pera niha em ê vegerin cem te. Belê spas sozdar. Guhdarên Radyo Wan FM vê em giyan dawiya bultana xwe ya vê demjimêrê dubare ser nûçe. Redûr Xelîl rejîma Sûrî di hundirê Hesekê de derbeyeke mezin xwariye. Amerîka li sînorê Cerablûsê sîstema rokêtan tevî 50 leşkerên Amerîkî bi cî kirine. UNICEF dibêje li seranserî cîhanê nêzîkî 50 milyon zarok bi neçarî ji malên xwe derbeder bûne. François Hollande li Êlîzê pêşwazî li Mesûd Barzanî dike. Û çar Êzîdiyên din ji destê DAIŞ'ê hatine rizgarkirin. Nûçe ji Radyo Wan FM bi dengê min Aras Cangîr ji we re hatin pêşkêşkirin. Spas ji bo guhdariya we. Her şad bin.